سەرۆک مەسعود بارزانی لە بروسکەیەکدا بە بۆنەی شەهیدبوونی دکتۆر سعید ڕایگەیاند. دکتۆر سعید ژەنەڕاڵی ئازادی و سەربەخۆبوونی کوردستانە. سڵاو بۆ ڕۆحی پاکی ئەم دکتۆرە و تەواوی شەهیدانی کوردستان. لە ئێستادا پەرتووکی بیۆگرافی دکتۆر سعید کە لە شێوەی ڕۆمانە و لەلایەن براکەیەوە سەلیم چرۆککایە نووسراوەتەوە لە ئەستەمبوڵ لەلایەن دەستگا و چاپی دۆست بڵاو کراوەتەوە، بەڵام لەلایەن حکوومەتی تورکیاوە قەدەغە کراوە. دەولەتا ترک ڕۆمانە دکتۆر سعید سزا کرد. سەرۆک مەسعود بارزانی di brûskeya bû şehîdbûna Dr. Saîd de wiha gotibû. Dr. Saîd generalê azadî û serxwebûna Kurdistanê ye. Silav li wî û ruhê pakê hemû şehîdên Kurdistanê. Pirtûka wekî biyografîk romana Dr. Saîd ku ji aliyê birayê wî yê nivîskar Selîm Çirûkkayayî ve hatibû nivîsandin û li Stenbolê ji aliyê weşanxaneya dûzê ve hatibû çapkirin, li Tirkiyeyê yekcar hat qedeğekirin. Daxwazkarê giştî Stenbolê pirtûk qedeğe kir, da berhevkirin û 20,000 lîreyên Tirkiyeyê jî wekî siza li weşanxaneya ku pirtûk çap kiriye birîn. Bu şahsê min. Daxwazkarê giştî di heman demê de skalaya yasayî ya sizadanê jî di heqê berpirsyarên dozê de dan destpêkirin. Pirtûka bi navê Dr. Saîd beriya du mehan Kurdî û bi Tirkî jî hatibû çapkirin. Berpirsyarê dozê Köroğlu Karaaslan di vê mijarê de bû Kurdistan TV wiha agahî dan. Vêje qedeğekirina kitêbê jî li ser ew kiye guya em pasnê PKK didin, alîkariya PKK dikin. Ew jî wek pasından û alîkariya rêxistinekî terorî kirine hincet, dozê li ser wî vekirine. Taban dema dozgeriya çapemenî ev daxwaz ji mahkemê dike, agahê me jê tune bûye. Piştî ku biryar daye mahkemê, teqrîben 10 roj piştî biryarî me agadar kirine. Biryarê wan jî ev e, qedeğekirina kitêbê, berhevkirina kitêbê, li ser weşanxaneya doz jî ji bo her çapê 20,000 lîra ceza bu şahsê min û weşanxanê girtine, yani ji bo çapa Kurman jî 20,000, ji bo çapa Tirkî jî 20,000. Bi vî awayê her kî behsa Kurda, Kurdistanê, Kurdayetî bike, ji bo maf û azadiya Kurda tê bikuşe, ew berçavê wan terorîst e. Dr. Saîd wekî pêşmergeyeke xwebexş di 26 Oktobra 2016 de li mîhwerê Musulê di encama teqîna mînek ya ku ji aliyê Daişê ve hatibû raçandin de giran birîndar bû. Ew bû Almanyayê hat veguhestin lê mixabin rizgar nebû û tevlî karwanên şehîda bû. Ji Almanyayê jî cenazeyê wî pêşiyê hat hewlêra paytexta Kurdistanê û paşê jî veguhestin bû Bakurê Kurdistanê li Çewlikê bi axê hat spartin. Dr. Saîd li Başûr û Bakurê Kurdistanê jî wekî lehengek mezin yê doza rizgariya Kurdistanê tê zanîn. Lê dewleta Tirk wekî gelek tiştên diyên derbarê Kurdan de tehemila romana biyografîk ya vî lehengê mezin jî nekir û ew bi sizayên giran qedexe û berhev kir. Mihemed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.